Apo taşıyabilir. Taşıyabilir Apo aslında plana karşı çalın çekiyor. Ve plana bir nişasasıyla çekip. Demgîgen, dengê her çar parçeyê Kurdistanê. Jinavedan uçan radyoya denge gelden baş uçar Şubat 2024 çarşamba Brüksel'e saat 8 lamedede. Bu darın cemen uçen resmi peşkeş biken demdem azadiya rever apoya. Fikir u raman seruk apu jiyan kirin? Ve diziden tekoşikirin lamber pada şivati toludana her mazına. Hezi komploger yok da koşuna bilinkira bin bikevin. Azadiye gelê bindes, azadiye çend hüner. Azadiye jin parasını araba. Azadiya seruk apu mümküne. 15 Şubat Roja Raşa. Kara güne karşı mücadele alanlarında genciyle, kadınıyla, özgürlük savaşçılarıyla Emebilin denge gelin bindes. Em gerilen Kurdistan takuşine bilind bikin şureşe pek bilir. Grevin berçibûneyê bidaxwaza azadiya rêvera Kurd roja heştemên de didome yekên siyasiyê negirtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye ji bo azadiya fîzîkî rêvera Por çareserkirina pîskêreka Kurd biriyên demokratîk û rakirina tecdîdê dest bi grevên berçibûnê ya demkî û dorveger kiribûn. Çalakî di roja heştemîn ya berdewam dike. Çalakiyan grevê berçibûnê di 27 mijdarê de di çarçoya kampanya ji Abdullah Öcalan re azadî ji bo pîskêreka Kurd ve çareseriya demokratîk de hatiye dest pê kirin de heta 15 Şubatê bi dome ango girtiyên azadiyê bi daxuyaniyeke diyarkirin ku çalakiyê wan heta hilbijartinê jî berdewam dikin. Internasyonalist ve îro ji Kalgornê hata Silêsta tê bimeşin. Meşa dirêj a internasyonalistan di çarçoya pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pîskêreka Kurd re çareseriya siyasî 11 Şubatê de li bajarê Baselê Swîsreyê dest pê kir di roja siyêdîn de berdewam dike. Konaxa meşa duh bajarê Melhûns a Fransê bû meşvanan dosyayek derbarê tecdîda mutlaqa İmralı'da pêşkêşî şaredariya bajêr kirin. Meşvanan li çarçoya kampanya 100,000 kartan a ji rêvera Porê de li Qada Plazê de Larnûs karşandin û ji girtîgehê İmraliyê re. Meşvanan li bajarekê Plaston naberdan meşê û li bir û rentgerêdan meşa xwe li bajarekê Vilens Hemeyê bidawî kirin. Meşvanan ji bo tevlî panela li Munhûnsê bibin û wesayîtan ketin rê. Internasyonalistan panela li ser konfederalîzma ciwanên Cîhanê bi baldarî guhdarî kirin û pişê durûj bin bijî têkoşîna ciwanan ji jiya azadî û bijî serokapû bers kirin. Meşwan ve îro li Kolbornê bên bahev wê li Qada Kolmar Silîst bimeşin. Roja çaremîn a meşê wê li bajarê Silîstê tê bidawî. Meşa azadiya li Fransa jî di roja 23 de ye meşa ji bo azadiya rêvera Abdullah Öcalan beriya 23 rojan li paytaxa Fransa Parîsê dest pê kir du li Nancyê berdewam kir. Meşvanan bi belevok û broşûran derbarê êrişên qirkina İmralıya 25 salin li ser rêvera Abdullah Öcalan û gelê Kurd tê kirin hatin agahdar kirin. Li ser navê Civaka İslamiya Kurdistanê peyameka tê dayîn û gotin banga me jî hemû gelê Kurd yên welat Parîz re ew e ku li dijî kiryarê faşîstan li her qada jiyanê têkoşînê bikin. 3 salin tuhagayê ji rêvera Öcalan nayê girtin gelê Kurd tecdîda li ser rêverê xwe qebûl nake. Ji ber vê sêdemê meşa dirêj ku di 22 çilê de li Fransa de dest pê kirin dewam dike. Di 17 Şubatê de divê bi 100,000 kes bi malbatên xwe re biherêkin bajarê Kölnê û ji bo azadiya rêvera Öcalan dengê xwe bilind bike. Meşa azadiya bi gerêdana govendê berdewam kir û wê danê êvarê jî civîna gel wêrê pêkanîn. Meşa Kurdistaniyên welî Medsê di roja 24 de dewam bike. Rêvîtiya azadiyê ku ciwarê Kurdistanê li Almanya bajarê Plênkensê di 10 Şubatê de danê dest pê kirin ji di roja çaran de didome.
Tevi mercen havayı jî ciwanan komploya bazı isbatê û têçîta girankerî şermezar kirin. Hatê destşankirin ku rawestgeh dawiya meşvanan bi bajarê Sarbûrkembê û bank li herkesî bi taybetî li ciwanan kirin ku tevlî meşa hevdê isbatê ya li Kölnê bibin. Çalakiya navendî ya Ewropayê. Dawî li tecrîd, îşkence û bêhuquqiya ku 25 salên didome bînin. Li hevdê meha Sibata 2024 de navnîşan Deutscher Wert Köln. Hemû gelê me ve xwendê xwepêşandanê ne. Li Berlînê amadekariyên ji bo meşa Kölnê qediyan. Hevserokê Meclisa Kurdistaniyên Azad a li Berlînê nav Berlîn Hüseyin Yılmaz ji anê Feraqiyê got di çarçoya kampanyaya azadî ji Abdûlcalan re çarîserî pirsgirêka Kurd re çalakî konferans û mîtîng têne pêkanîn. Daha seherî bilind te wê li Kölnê di hevdê Sibatê de meşeke navandî were pêkanîn. Bi sed hezaran kes wê li Kölnê werin cemhev em ê li dora rêberê xwe kom bibin û diyar bike ku êdî dema azadiya fîzîkî hatiye. Hüseyin Yılmaz alîzma ku li Berlînê ji amadekariyên ji bo meşê qediyane û got otobüs hatine amadekirin, serdana mal, dikandar û civînên gel hatine kirin. Gelê Kurd wê tevî dostên xwe li Kölnê bibin û li dora rêber Apo kom bibin. Weke Meclisa nav Berlînê de 16 Sibatê saat 23 de otobüsan derkevin rê û biçin Kölnê. Endamê tev çandê çûn serdana çalakirin Eslengînê li Albaniyê bajarê Eslengînê ji bo protestokîna 25 sal vegera kompleya navnê teviya pazdehê Sibatê û piştgiriyê bidin berxwedana zindanan 5 berê dest bi birêvên birçîbûnê kirin û çalakiya wan dewam dike. Çalakî li navên da Civaka Kurda Demokratîk a Eslengînê hate pêkanîn. Dojî endamê teviyera çand û hunera Demokratîk a Ewropayê tev çand çûne serdana çalakiran li ser navê tev çandê hunermend Garîk Nurhak axivî got ji vir banka me ew e heta ku têcîta li ser rêbera ku bi dawî bibe û azadiya wî ya fîzîkî pêk were vê çalakiyek ne bidome. Em jî gelê Kurd û dostên wan hêvî dike ku beşdarê me ji hevdê Sibatê li Kölnê bibin û dengê xwe bilind bike. Hunermend Nurhak Pişre ji bo çalakiyerên grevê birçîbûnê konsereke Duzukê da. Komploya bazı Sibatê li herêmên Xweser jî hatin rûreşkirin li dijî komploya navnê teviya li dijî rêbera Po li herêmên Xweser gel her roj li qadane. Koçberên herêma Serêkaniyê yên li kampa Wejibkanê bi meşeke komplo şermezar kirin. Bi hezaran koçber beşdarî meşiyê bûn meşa heya têketina kampê dewam kir û li vir veguherî mîtîngeke. Hevserokê kampê Barzan Abdullah komplo şermezar kir û got têcîta ku dewleta Tirkiye dagîr ker li ser rêbera ku dide meşandin dûrê nirxên mirovî û qanûnên navnê tevê. Armanca komplo û têcîtê têkbirina îradeya gelê Kurd û têkbirina projeyên netewê demokratîk e. Lê bila baş bêzanê ku vê azadiya rêbera Po aştî li rûşrata navîn pêk nayê. Em ê ji heya azadiya fîzîkî ya rêbera Po têkoşin. Di heman çarçoveyê de Meclisa Kombûna Jinana Zenûbê ya min bi çêjî semlerek li darxist. Semler bi beşdariya sedan kesî li hola Meclisa Gelan hatayîn. Cîgîra Serokatiya Komîteya Şaredariya Medya hemû li vir axivî got rêbera Po bi lêkolînên xwe de gihîş rastiya civakeke ahlakî û polîtîk ku xwe dispêrê cewherê civakê. Berdevka Meclisa Kombûna Jinana Zenûbê bi wê de hîne zal jî destşankir ku tenê rêbera Po xwe di fikrên guhertina pergala cîhaniye û got ji ber vê jî bû hedefa komplogeran. Lê em ê jî bi têkoşîna xwe komployê têk bibin û rêberê xwe azad bikin. Piştî axaftinan sînevîzyonek li ser komploya navnê tevî hat pêşandan. Tevgera Hilala Zerînê Hesekê jî bi daxuyaniyeke komplo û komplogeran rûreş kirin. Şêner Helepê jî bi meşeke meşaleyê komploya navnê tevî şermezar kir û dilsozîya xwe bi rêber Apo re diyar kirin. Barmanca şermezarkirina komploya navnê tevî Meclisa Jinên Alepiya Şengelê dest bi çalakiya rûnişneya di rojan kirin.
Çalakya rünişleri medista gel a bir cari bu beştariye gelek jinen Arap despekir. Liser nave jinen Arap kerime behrav ahvi gut komploya dışa sereber Öcalan deli dişi müruvaniye. Ve kemelsa jinen Arap em komploya şermezar diken ve Çalakya me duruncan devam dike ve em roja siyemin tevli meşa dişi komploya beben. Em bangi hemu şengalyan dikin ku beşari meşa pazdi isbat beben. Pazdi isbat jibu mecinen Arap jiro jeker reşe. Em jibu azadiya fiziki araya bere xoya tep kuşan. Mehmet Reşit Öcalan bu beştariyalı Çalakyan pazde hisibatı banker Mehmet Reşit Öcalan 85 saliye ligünde amara yenavça halfeti ya rıhaye diji yekji hizmen reber apoya. Mehmet Reşit Öcalan bertek nişanı tecdide u diyarker ku evjiber tendürüste reber apo bifkarın ulhagut. Bu komployu xwesten Kurdan tune biken îro ji bi tecîtê nahêlin dengê serokatî bigîjeke. Armanc ew e ku gel serokatî jî bîr bike. Ew di şexsê serok de dengê Kurdan qut dikin. Dewlet, hürmet û rêzê li qanûnê xwe jî nagire. Mafê her girtî heye ku bi malbat û parêzerên xwe re hev dîtîne bike. Lêbele ev maf li girava îralê hatiye rewestandir. Mehmet Reşit Öcalan têkedarî Çalakyên girêvên birçîbûnê yên lêgirtigan hatiye destpêkirin ji banka xwedî derketinê o jibu beştariye li Çalakyan pazde isbatê jî wiha got. Pêwîst e hemû civak piştgiriyê bide Çalakyên girêvên birçîbûnê ya lêgirtiyan. Malbatên girtiyan li dijî tecdîdê dest bi nöbeta adaletê kirine. Herkesê ku dibêje ez mirovim divê piştgiriyê bide daxwazên girtiyan. Divê gelek ku jî tevlî Çalakyan pazde isbatê bibe û li dijî tecdîdê dengê xwe bilind bike. Têjayê derbarê hişmendiya zayendî û dîroka jinê de bernameya xwendinê pêkanî. Bi pêşengtê tevgera jinin azad têja li navça Sura Amedê li navenda çanda Dicle Firatê nirxandinên derbarê jin û jiyanê de heqîqet yên rêber abo bernameyeke pêkat. Hevseroka Giştiya Partiya Herêmen Demokratîk DPP Çiğdem Kılıçgün û çar parlamenterên Dem Partiyê Komeleya Jinan a Rozayê endamên Dem Partî DPP û Rêxistinên Civaka Sivîl tevlî bernameyê bûn. Hevseroka DPP Amedê Sultan Yaray divêkirina bernameyê de axivî û dazanê ku bê tecîda li ser rêber apo pêşengtiya jinan bêşkandin. Piştî xaptinan dîwan hat hilbijartin û xwendinên derbarê jin û jiyanê de heqîqet hatin kirin. Bername bi nîqaşan bidawî bû. Pelegodarên hêja li Amedê serdegirtinên malan de sê kes hatin mirçavkirin. Îro di danê sibehê de li Amedê bi sergelek malan de hat girtin. De encama serdegirtinên malan ên li navçeya Rêzanê de bêrîvan Nergîs hate binçavkirin. Endama mîsa ciwanan a Partiya Wekebû Demokrasî ya gelan Dem Partî û xwendekara zanîngê Peyman Kutlu û Eyüp Hekimoğlu jî di serdegirtina malan de hatin girtin. Hat zanîn ku Nergîs Kutlu û Eyüp Hekimoğlu birine müdüriyeta polîsan ya bajer sedema binçavkirinan ne hat zanîn. Têpayî ku hejmara binçavkirinan zêdetir bibe. Erdoğan û Barzanî hevdîtin kirin li bajarê Dubayê mirnişînên Erebên ên yekbûyê bi ser navê taşêdayîna hikûmetên pêşerojê lûtkeya hikûmetan a cîhanê hate darxistin. Serokkomara AKP'yê Tayyip Erdoğan û Serokvezîra Herêma Federe ya Kurdistanê Mesrûr Barzanî di lûtkeyê de hevdîtin kirin. Halsanin ku berpirsiyarê Ofîsa Têkiliyên Karên Derve yên Herêma Kurdistanê Sefîn Dîzayî jî di hevdîtinê de amade bû. Şevedin Erzincanê de madena ayîdî Anoklond madencilikê de hezaz çêbû gelek kez dibin axê deman. Li navçeya Erzincanê li çikê li madena Çoplerê ya ayîdî şirketa Anogold madencilikê de hezaz çêbû. Di madenê de ku tim kapasiteyê wê hat zêdekirin bi tonan ax şemitî gelek karker dibin axê deman. Wezîrê Karên Navxweyî Tirk daxuyan ku neh karker wondanê û got ji 667 xebatkaran neh jê kêmin.
xebat ve 400 personeli didoma. Şaridar Erzincanê Bekir Aksu ji got ekip lêgerînê dikirin li gor daneyên ewil neh kes dibin axê de ne. Li serî de Dem Partî Sazî û Dezgehên Demokratîk bi daxuyaniyan dan ragiyandı ku mesul de silahate û polîtikeyên wê yên rantê bûye sedema vê trajediyê. Endamên xeta jinê ji bo Rojhilat pankart daliqandin. Endamên xeta jinê ku ji xwendekarên zanîngehê yên jin pêk tê ji bo balê bikişînin sermirina bi guman a Rojhilat Xizmas ku nê sibatê de li Elhêwin dabû û cenazeyê wê 3 roj pişt re di bendava Heskîfê de hate dîtin pankart daliqandin. Pankarta bi Kurdî a em ê hesabê Rojhilat bipirsin bi Jorbihurka bulvara Atatürk'e ya navçay Haliliye ya Rihayê ve hatiye daliqandin. Nûçeya me daviyê netewêniyek bû Sûriyeyên ku vedigerên welatê xwe bi îşkence û tundiya zayendî re rûbirû dimînin. Rapora ku ji alî Ofîsa Mafê Mirovan a netewên yekbûyî ve hatiye amadekirin balkişan ser rewşa kesên ku vedigerên Sûriyeyê û bi pêkarînên dijwar re rûbirû dimînin. Li gorî rapora netewên yekbûyî ku roja sêşemê hate weşandin penaberên Sûriyeyê yên ku vedigerên malên xwe bi pênkirinin ciddiyê mav îşkence û tundiya zayendî re rûbirû dimînin. Nivîskarên raporê bi çavkirên keyfî, îşkence, tundiya zayendî û revandinên ku li seranserê welêt ji alî hikûmeta Sûriyeyê desthilatdarên de facto yan komên çekdar ên divê hatine kirin bi belge kirine. Li gorî raporê kesên ku vedigerên milkên wan û pereyên wan tên desteserkirin û li hemberî her cûre êrişan berpirs bê parastin. Komîserê Bilind ê Mafê Mirovan a netewên yekbûyî Volker Türk li daxuyaniyê xwe de bertêk nîşanda û wiha got ev rapor bi taybetî êşên ku jin dikişînin û rewşa kesên vedigerin an jî ji welatên din tên dersînordarkirin radixeber çavan. Di raporê de mînakên dersînordarkirina bi darê zorê ya penaberên Sûriyeyê bi taybetî jî Tirkiye û Lübnanê hene. Türk diyar kir ku her veger ji bo Sûriyeyê divê dilxwazî be û şert û mercên ewlehî û rûmetî û domdarî bên bi cîhanê. Lêbelê li gorî daneyên netewên yekbûyî ev yek li Sûriyeyê gelek zehmet e ji sala 2011 re di şer de zêdetirî 500,000 kesî jiyana xwe jî dest daye û ji sedî nû û şêniyan di nava xizaniyê de dijî. Rapor diyar dike ku gelek Sûriyeyên ku ji welatê xwe reviyan e ji ber zehmetiyên aborî, destirêjî û gotinên dijî penaberan biryara vegerê didin. Belê gudarên jemen û çeyên serê sibê pêşkêş kirin ana xatirê we de baş.